راسته لقاهرة و بلجيكاي و الاسطنبولي جي قالك جفين دناف براما و ائتلاف دا تشيبونا و حتى في كيليجي ام باندام ائتلاف رد جفن هفسروك بارتيا يكيتيا ديمقراطيك بايدا صالح مسلم لدور جفين دناف برا بايدا و ائتلاف دا برسن بلاتفورما تارجت برسواندن و قالك آگاهی اشکره کرن ده یکشەمێ دەهەفتیتنەکە خۆدا لەگەڵ ڕۆژنامەیە الشرق الأوسطی هەفسەرۆکێ پەیەدێ صالح مسلم گوتبوو ئەم گەلێک جاران بسەرەکن ئەتیلافە سووریایی ڕێجڤیانە ji bo naskirina agahiyên zêdetir li dorwan civînan targetê hevdîtineka online bi Muslim re kir û çend pirsên girêdayî vê mijarê araste kirin. Kengî û li ku ev hevdîtin pêk hatine. Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Salih Muslim ragihand ku carên destpêkê berî 2015 PYD bi Encumena Niştîmanî ya Sûriyayî re hevdîtin pêk anîne. Muslim eşkere kir ew hevdîtinên han carnan dibin banê desteya hemahengiyê ya niştîmanî de pêk hatine û carnan PYD wekî aliyekî Kurdî bi serê xwe bi serekên wê encûmenê re civiyaye. Her wiha diyar kir ku civîn û hevdîtinên wê demê bêhtirî xwe li Qahîreyê pêk dihatin. Muslim her wiha eşkere kir dema ez çûm Stenbolê jî du endamên opozisyonê bi min re rûniştin. Sebaretî civînên li gel îtilafê hevserokê PYD Salih Muslim dazanîn ku civînên wan li gel îtilafê ji 2015 bişûn de dest pê bûne û ew civîn bi piranî li Ewropayê û herî bêhtir li Belcîkayê pêk hatine. Ne tenê berê lêbelê Muslim piştrast kir ku heta vê kêliyê jî hin endamên îtilafê bi nûênerên PYD yên Ewropayê re dicivin. Ji wan civînan çi derket û çima bi dizî pêk tên. Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Salih Muslim got ku ew bi gelek endamên îtilafê re civiyane. Bi kurtasî dikarim bibêjim ji serokatiya îtilafê bigire û pê de were em bi gelekan re rûniştine. Lêbelê bi gotina wî civînên wan bêhtirî xwe bi kesayetan rebûne û ew bi awayekî fermî li gel îtilafê neciviyane. Balkêşe ku ew civînên han dûrî ragihandinê pêk hatine û encamên wan nehatine eşkere kirin. Li dorveyekê Muslim dibêje ji tirsa Tirkiyeyê û li gor daxwaza endamên îtilafê ew civînên me bi dizî çêdibûn. Endamên îtilafê nedixwest Tirkiya pê bihese civînên ku vê kêliyê li Ewropayê çêdibin jî dîsa bidizîne. Ji van civînan merema PYD çi ye? Muslim got em dixwazin ev kesayetên han ji bin bandora Tirkiyeyê û hêzên Ixwan el Muslimîn derkevin. Ji bo danîna rêkeftinekê trola Amerîkayê heye gelo û Lindsey Graham hatibû çê? Ji bo ku PYD û mesede bi îtilafê re rûne û pê re bigihêje rêkeftinekê hevserokê PYD Salih Muslim piştrast kir ku ne Amerîkayê û ne jî aliyekî din tu zext û fişar li wan nekiriye û em vê yekê qebûl nakin jî. Li barê destpêşxeriya senatorê Amerîkayî Lindsey Graham û serdana wî bo Rojavayê Kurdistanê Muslim amaje bi wê yekê kir ku Graham tenê serdana leşkerên Amerîkayê û kampa holê kiriye. Wî ne bi PYD re û ne jî bi mesedê û birêveberiya xweser re hevdîtin pêk aniye û behsa tu destpêşxeriyê nekiriye. Gelo PYD û Tirkiya dê danûstandinan bikin. Sebaretî egera danîna rêkeftinekê li gel Tirkiyeyê û li darxistina danûstandinên rasterast hevserokê PYD Salih Muslim got me dijminahiya gelê Tirk nekiriye
لێ رێژیما تورکیایە فاشیست توڕێ ji çareseriyê nehiştiye. Mislim amaje bi wê yekê jî da ku heger Tirkiya bixwaze zemînekê ji diyalogê re deyne, ew ê amade bine. Lê dibin şert û mercên dagirkeriyê de hevdemî çewsandin û topbarandina Rojavayê Kurdistanê em ê nikaribin behsa diyalogê û danûstandinan bikin. Li gor te heye rojekê ji rojan dewleta Tirkiyayê û opozisyona Sûriyayî bi rêyên dîplomatîk nêzîkî pirsa Kurdan bibin û dest ji vê dijminatiyê berdin, nêrîna xwe bi me re parve bike.